Bi bilindbûna pîleya germaya hêwayê xelk ji bo ku xwe hênik bikin li derfetan an li çareyan digerin. Hin malbat hene derfetên wan ên çûyîna berbehrê an hewzan nînin. Ji bo wî li çareyek digerin. Li gundê Kilavanê a ser bi navçeya Çınar a bajarê Amedê jî gundî ji bo zarokên xwe derfetek pêk anîne û hewz ji romorkên motoran çêkirine. Dünya germ bû birên wan ê hero digon me biv hewza îmkan tune û me wan bivire hewza jî û dora me wer qanal çem jî tune me jî got em tişkî wanî çêkim me çû biranda kirî me av xist remorkê û way tê de kêfa wan tê em jî pê kêf xweş dibin kêfa me jî tê. Gundê karserên motoran bi naylonan dorpêçkirine ji bîrê av kişandine û romork an karsela motorên xwe av tijekirine. Zarok jî di nava vê avê de melevanî dikin û kêfxweşiya xwe tînin ziman. Pir xweş e. Germ diye em ji xwe dikemin hewzê xwe pir xweş e. Bayê me re çêkir pir xweş e ez jî genê xwalan em tê dikevin pir xweş ji me re. Yani imkanê me tune em herin yani hewz mewz etrafta bulunmamak için em ji xwe tên vê dirê. İmkanê me tune diye me ji xwe hewzik were çêkir em ji me re daha xweş tê. Hewzê me xweş e. Bayê me çêkir. Dinya pir germ bû me xwe viya çêkir. Ava cemidî ye, ava bîrê ye. Zarokên gundî her roj romorka xwe bi ava bîrê dadigirin û dema hêwa germ dibe xwe davêjin avê. Bi hev dûre lîstika dilîzin û dema xwe derbas dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.